Nuke tewecuhê bîya ziddê ev tişta, ziddê tecemmuata. Ji bo zêdetir xweparastinê ji vayrosê koronayê, tîmên hişyariyê rênmayên xweparastinê gihandine hêzên pêşmergeyî. Nojdarên taybetmend jî diyar dikin ku ewan bernameyê hey bo hemû mihwerên pêşmergeyê û gihandina hişyariyan. Wekî hidûdeke li vêrê gel welatê dî wekî Sûriya, van mizayên Sûriye nav Hejarê wan ev mişkilê heyên, şerê heyên. Em nizanin ku ev vayruse li wêrê heye niye. Lewma me li vê dest pê keyin gel pêşmerge çunku ew îş îlsatirî, ew îş di muwacehê de me diviya em çawa bêjin wan çawa xwe parêzin ji vê êşê ew muhîm e bo me. Me viya bêjin ku ne ku ew tiştekî bi sanahî ye ne persîveka adî ye û ne tiştekî gelek xeter e. Bes mişkila wê ew e zî berbelav bîtin. Ya me peyama me ew bû ku em gehîne pêşmerge ku ya pêşmerge ew bû ku em telîmata nîşan bidin yanî pêzaniya nîşan bidin ku di çawa xwe jê parêzin. Di çawa xwe jê parêzin nisbet de nisbet ku êk jî jî dîr bîtin nisbet wekî min bi îşaret bide heke êk elametek an persîvek an tiştek lê hebîtin nisbet ku Pêşmerge jî di dilxweş in bi evê pêngavê û hîvî xwazin ev cure seredanet berdewam bin û fermandeyek dibêjît, Ku ewa niha tîmên xweparastinê ji vayrosê koronayê dikin, rolê wan û pêşmergeyê wek êk e. Karekî here pîroz e. Ew hemahengiya hatiye kirin di navber wan de û navber fermandeya me ya Duhok ku bi karekî here pîroz rabin û bêhin raspartê dixwe dê çawa şêt ev pêşmerge di van sengera de xwe parêzin ev êşa ev yan jî vî vayrosê hinde yek kujek. Dîtina min berî welatê me tûşî Nexweşiyeka ya vayrosî bibîtin, ewan rêkê zorê baş yanî ji bige ji wezareta tenduristî yan ji bige damo dezgayê me yê herêmî hemiya vêg re bawer bike yanî wekî pêviya bi erkê xwe re bûne. Ji bo xweparastinê û zêdetir agehdarbûn li ser nûtirîn rênmayên saxlemiyê, tîmekê xweparastinê li mihwerê Sihêla rênma gihandine pêşmergey û nojdar diyar dikin ku ewan bername heye bo hemû mihwerên pêşmergey da ku parastî bin ji evî vayrosî. Çekdar Cemal Kurdistan 24, Mihwerê Sihêla.